Navbenda Herêmê Kurdistan û Bakurê Kurdistan. Aliyekî Başûr, aliyekî Bakur. Rex tanişta yek û di, du gund. Du bira qewmek. Ew gundê dûr dîhar diken gundê Başûrê Gundê girêdarê navçeya Mêrgesorê ne. Rêzê de Hezîr, Pîrêzoka, Memola, Pîran û Bêşûn. Dayê bê te pir xemgîn im. Aliyê bakurê jî gundê girêdariya navçeya Rûbarokê, gundê Navberojê, Nihawe, Nûseka, Îsya, Serekanî ye. Her çiqas niha navbera wan dîwar kêşan bin jî ew bira ne, yek qewm in, kurd in. Ezmanê wan, cilbergê wan, rengê wan, xwarinê wan, dilê wan, şahî û dîlanê wan yek e. Welat welat welatê min Ji biriya te nahê sera min Rojên virê şevê tarî Xewna kevî ne çavê min Rojên virê şevên tarî Xewna kevî ne çavê min. Senar bira tu bi xêr hatî ser çavê me. Berê Xwedê ji te razî bî. Ew sera me ye. Ew tematê me ne me heme 10 15 rojeke kirê. Niha ew şola me yekemîn car me dest pê kir. Qaymeqam hate nik me gotî bi xwe dest payne çîftçîlixiyatiyê, seracîxiyatiyê divon got harî kar bîn, destên got girîn betal nebin lêre seracilixa muhîm e ku pêş bikewîtin. Miletî lêreyê bê şol e, şol nemane wekî heca. Dest payne tarimê em jî ya li destê me têtin divon got ken meş dest hawê te seracilixê. Piştî me çend milet di dest hawê te şolê. Piştî me çend sera lêre hatîne çêkirdinê. Alemê dît bû örnek bû alemê. Ew jî xiyarê me ne bes hêşta keçike ne me. Ew 10 rojeke dana. Ew heme hewan. Piştî mangekî dike inşallah xiyarê me de pê hindê mezin binê ca hingî tiyare bibe mêwanê me hende xiyara ji bixwe yê bê îlac em ewana îlac û tişta lê nadin nexwe nûke mezin bûna. Bes em îlacê dikar nayînin çi wekî gundiyatî em ça danên bê îlac ew jî eynî weto bê îlac in. Deyne gundiya gundî li me dikirin dikan me dikirin firoşine gundiya em îş hev xwe bi xwe difiroşîne gundiya. Gundî têtin lêre bi xwe kîlo kîlo dibetin yê kîloyê tematê yê xiyara yê pîwaza giyayê ser sifre û tişta tere. Hema bi xwe tên diben. Karê pê çê bîte. Belê belê heke bikerin rê wala karekî baş gete me. Gundî ji memnûn in ew li mesela tu ji bo me serê têtin rexê Antalya rexê Mersîn hata tê teyre tu lêre bi xwe li baxçeyê dikire yê ku tu bizanî ne îlaç lê daye tu bizanî yê gundiyê te bi xwe ye bê îlaç organîk mesela ew zor muhîm e. Mesela dewlet îş lêre li harikariya me zêdetir diketin heke em bêne em difiroşîne mesela Herêma Kurdistan ku bideyne Hewlêrê bideyne Diyana bideyne Duhokê ew jî dê harî me kin yanî dê bo me sanayê xin hemû şola li ku li qapiyê bi sanayî biçin. Belê hecî qewet bîte. Qeweta xwe ser serê min, ser çav. Ka tu çi dike, çawa nî? Xwedê şikur bo Xweda, elhemdulillah. Ewe wê derê bin dayê de rûniştê tu û xanima xwe û hevjîna xwe. Belê. Hûn çi dikin, çi ye, çi şol e, çi kar e? Quran ev kare seray me lêre em ê bi xwe dewam lê heşkê ez bûme kasibiya me he ya dewam e. Navê te bi xêr? Hecî Selîm. Emrê xwe de te hew gundi derbas kiriye? Hemê emrê xwe min li niha ve derbas kiriye gundê qedîm ê babê me. Belê. Erê wele. Hûn çi derê hatine lêre? Xwedê em her lêre bû wextê em û bav û bapîrên me bên di wextê xwe de Cizîrê de em ê tatiye heye Cizîrê ev e binyatê me ye şêferx e. Belê. Erê wele. Egî bihar hatiye Dîsa dinyayê reng da. Elhamdulillah. Wekû cahileniya insan e. Belê. Ka hûn çi dikin gundê de wextê bihar tê hûn dest biharê kî şal şolê we karê we hûn dest biharê dikin? Xwedê karê me heywan e, çawrê ye, heywan e, çawrê ye, jiyana me gunda her se tiştê ho ye. Em jiyana me. Lay jiyana me şikur bo Xwedayê elhamdulillah çi qisûrî nîne. Şikur bo Xwedê. Yanî dinya be xerabûnê ye çû. Ne îşallah, ne îşallah. Ne îşallah xerab ne. Însan be xerabûnê ye. Bes xetaya me ye. Can dîkilê te jê bayn det. A adê den belê a. Taybet e mîş, xaz, ördek, pez hene barke. Belê te ye. Belê. Mamo çend nufusê we hene hûn çend kes in, çend zarok hene? Quran erê em 16 ne ne îman. Em 16 nifûsîn mala xwe de. Te xanimek heye? Belê. Maşallah zîrek bî ma. Belê. He? Yê min sê ne. Ha. Belê. Ha sê te bixwe sê ne. Sê ne çarîş mirne. Xweda rehma xwe lê bike. Amîn. Amîn. Konê em bişne lê me me ew me di kerem. Di kerem ke keyfa te. Amanetê Xwedê. Eyvallah Xwedê. Ez hem lê em naçe. Qewet bî metê. Ser çawa ser çawa xîratî. Ka navê te bi xêr? Dîrya. Ka halê te weziyeta te çi ye? Xwedê baş e şikur ya qeyetî tim baş. Çan qetiya bû te dinya? Xwedê baş şev rojin ya qeyetî tim şikur bû Xwedê. Te mamu we çan pêk dikir? Ama çi bike? Yanî we xweş gelî derbas kir? Belê. Şikur a qeyetiya baş. Belê. Te çi fam kir ser vê dinyayê? Xwedê çi ne he şev û roj in çi ne. Şev û roj. Şev û roj hema çi fam kir? Belê. Xwe ew çi ye tu çêdikin? Tûtin e. Tûtin e. Tûtin lê re tê te? Xwedê baş e a. Ekê bikin a. Belê. Êdî mesela hûn jin vê derê çi şol dikin, çi kar dikin? Xwedê jin malê wê dibin, bi xwe xwarinê wê dibin, bi malê wê dibin, diçine pancarê, diçine çêlin, heywane, hekî bi xwe bi şolekê. Belkî wan çiyayê be çi pancar he? Baba çîne çiya. Çi pancar hene? Kargê heye, kengira heye, çine stirkê, çine hindirşê, çine kiwarka, çine çiyay, rêwasa. Peki tu çi milê Kurdistanê aliyê hene jî? Kê Kurdistanê? He. Xwedê ma Kurdistanî şave rexme. Yani tu çi ser cînarê xwe? Ma rê çîn serê den, me birayet li wê, xîşkêt li wê. Hemû mirovê me ne li Kurdistanê. Em tu çîna. Diyana ne an lêre gundan? Ne la li Diyana et min. Kurxala tu kalet min ê lêre li gundal kê lê ewiş. Ez kera hudûdê me bo me dana em newîrin biçîn taze. Berê hûn tu çûn ne? Bera tu çûn taze ez dîwarê kirdê em newîrin biçîn. Tu biya biçîne qapî. Peki wextê dîwar ne danayê hûn lêre çan tu çûn? La em tu çûn ma cade erebe malê me ser û bare. Selam aleyke em hatin te wet got. Ah. Kî derê mesela gundê bêşan? Ne ne bêşun ne hera dê çin cade xudê çite ser û bare hezîr. Hezîr. Hezîr em ê li bibere ew jî li berê dike. Ca wê re da çînekê hele. Mesela gundê Bermêze û Bêşan Murfî we hene? Ne çûtî me Bermîze ne xwe ah. Belê ez çi ne çûtî me Bermîze. Belê. Bêşûnî şerê layê te xizmê te gelê te hezîrê te helaniya te heme xizmêt me ne. Heme ez ê bêroxî me heme bêroxî ne çû ca hendekî li. Xweşî nedî ne em se hidûdê bûn me çi xweşî nedî em. Çi xweşî û îsrahet me nedî. Em her bi xwe bi helat nêwe. Belkî te hez dike te te çi bibînî mesela? Dama min hez nedike çi bînim ma min hengî çi dizanî? Me çi nezanî. Gulî we bûn gulî bînda Nav baxê min da Sebeb tu yarê Xwîn dilê min da Bes e were yarê bes e Were canê bê te Stûn xwarin wa Xwîn dilê min da Bes e were yarê bes e Were canê bê te Stûn xwarin wa Xwîn dilê min da Xezal tu emrê min î. Navê min Hadiye. Emrê min çend? Emrê min 63 bo 64 çîtin. Çawan derbas bû gundê min çi dikin? Wellahî me her rezîliya dîti, feqîriya dîti. Me çi ca çi xweşî nedîtine hindî em bûyne wextê xwe em siwan bûyn, gawan bûyn, feqîrî bû. Taze semêd pîr bûyn. Dew didanêt me nemane, pîriya tiyayê di wê helê dewa mirinê dikeyn. Niza kengî em dê mirîne em niza. Te cahil te çi dikî gund? Xwedî wextê ez cahil me îllahî bi xwe emele dikê hostayê diwara bûm. Giya me bo xelkî dirûn me çilû bo xelkî dibirîn me genim dikir bi desta me dirû bi ga me gêre dikir. Cahilê çawan bû? Wellahî cahiliya me çi xweşî me nedîtin. Hew he bê derdon bû an? Ne ne genc bûm ew besê de eziyet ez zîrek bûm besê de min eziyeteke zor te dît çi îmkanê tinokê heye hingî nebûn. Çi cade nebûn em pêya lêre çûyne Şemzîna. Lêre? Erê wala lêre re em pêya çûyne Şemzîna. Can çend saetan çû? Wala du roja. Du rojan paya çû? Erê wala. Rojekê da çîn heta çûyne Nehiriyê. An Benawokê. Roja paşê da çîne Şemzîna. Wextê em çûyn sefera me çar roja dewam dikir. Du roja çûyn dua tatîne. We çû we çi tîna bi xwe? Me bi xwe xê tîna, me pêlav tînan. Pêlawê te qîriyê serkega digotê heca. Belê. Me Erê oğlum tev bûn çi dike nebûn imkanê dîse nebûn. Kundire mundire nebûn o zamanı. Ca niha ev cemaata ew kî hatî niha? Xuda em çûne mizgevtê bi xwe nêjî bikin divê li dî pîr bû dê mirîn. Taze dibî bi xwe tobe bikin taze. Ne pişt pîrbûnî hûn çine mizgevtê an? Ne wala cihêlî se em çûn besin cihêlî em ne geştî hem roja biçin ne duara bûn hosta bûn emele bûn şiwan bûn gawan bûn ne şiyan bûne hem ca bêne mizgevtê bi xwe nivêjê bikin. Taze em ê bê şol bûn dê şên bên bi xwe nivêjê xwe bikin û çîne mala xwe. Yanî bo dîne hûn çawa ne gundê we? Wala şikur bo Xwedê elhemdulillah bo dîne baş e bawer ke cûreyê zirûfê vi zemanê Ve zeman her zemanê cara ye bes însanê tu zemanê. Baş e dîsa ji baş e hem de çi de mizgeta me bê cim'e û cemaet niye. Hûn bûn mêwanan çar mesela mêwan hemî û deh ve hatine gunde. Xwedê mêwana. Rast malekî hatin. Kî malal hemiya feqîrtir e tu biçî dê te bi xwe dan kin. Kî malal hemiya zengîn e çi hewceyê feqîr û zengînî ne her kes Mêwana bixwin ewil dê xanî çêkey dê ewil hoda mêwana çêkey. Hoda mêwana dê çêkey mesel ew hoda mêwana bisin misafirek bê tu tu mecbûrî bi hewî nebe. Êre ne me met'em e ne otel e ne çi tişt nîne mecbûr in. Peki. Belê. Mesela cînayê we Herêma Kurdistanê ye. Belê. Bê şûne û gundê tîne. Belê. Wextê hûn têne lêre. Belê. Hûn ca ca wiha temaşe dikin, hûn lê re bere xwe de mesela hûn bêjin ewa ha bê şûne. Belê. Mirovê te wê derê hene? Hemû mirovên me ne, gundê me ye. Çi hidûd lê re nebûn, hidûd taze dana tê de nexwe çi hidûd nebûn, serbest em çûyne ta çûyne. Ev heywanê me li wê rê jî, mirovên me li wê rê, ev gundiyê me bi xwe ye. Bapîrê min ev gundê kirî. Bê şûn. Erê wala. Bes ew rokê hikûmetê hidûdê dana em neşên 5 kîlometre. Nêzîk ku hidûd dibin dibên yasax e. Nexwe nexwe wila ciyê me ye çi hidûd heja nebûn wextê xwe em serbest hatîn û tu çûn me bi xwe hemû mihtaciyê xwe me tînan taze neşên biçîn 5 kîlometre hidûd yasax e. Em gerek heke lazimî eqrebayet me hebin em çîne qapiyê bi xwe li qapiyê re derbas dibîn heke şoleke me nexwe neşên. Lê de derbas dibûn? Lêre de heme heme cî sinir bûn çi yanî çi sinir nebûn. Mesela gundê kîşke? Ev bêşûne. Bêşûn. Belê. Mirû Elî hene. Belê belê hemiyet mene. Hexîna mene xîna. Belê em destê xwe her ji destê me nabînin. Wala ma ca dûre nizanim ma dê ku bîne. Salên pêş de rojane çon hatin hebû lê belê niha dîwar kêşandîne navbeyna Başûr û Bakur. Ber vê çendê her wekû berê jî neyên neçin jî dîsa qapî de derbas dibin seredana yek û di dikin. Lewre xweşî û nexweşiyê wan yek e. Ev gundê henî mesela ev îsya e, êrê niha ve ye, wêrê ha Mûseka, wêrê hanê Serikaniye, wêrê hanê Bêroxe. Hemî Mentîqa me yanî hemû mentîqa me berojiya mewlûdek bû. Belê. Hemû berojiya mewlûdek bû we bîra min tê. Belê. Yek mewlûd bû. Ema gundê heye heveş hemû balî mesela Anadax. Anadaxê şer bin çiya henê. Ew Kurdî çi Anadax? Bêrox. Bêrox. Belê. Ha bêrox wê de heye? Aya li zora nîmyana çiya tene. Belê. Erê. Peki Meletî ew e Bakur yanî aliyê Tirkan e. Aliyê A Tirka belê. Herêmê Kurdistanê kî gundin cînarê we? Ula cîranên me êre bêşûn hewîş heye tê lêre çûye bêşûn. Bêşûn. Belê bêşûn a êre. Wetê wetê hudûd danayne merz. Belê. Hûn mayne wê ali bêşûn ji ma aliyê tê erê? Ne hingî çi wextê hudûd danay. Belê. Bênê tas tas hudûdê. Belê. Wextê danay yanî li bêşûn lêre nebû. Kî derê bê? Awa nebû. Lê Îranê bû. Ha Îranê hatine bêşûn. Belê ne lêre çûne Îranê li Îranê hane bêşûn gundê xwe ava kirdin. Lêre ve xir cîranên me ne kek lek. Çûbne Îranê çi? Xwe yanî li ber Sedamê helat. Ha zamanê Mela Mustafayê Nemir. A a a belê. Helat dibûn pişingî hatin gundê xwe. Belê belê erê ola erê ola xir xir kuştin xir girtin. Kîmya sal havêt lêre havêt desta bêşûn kîmya li miletê da Sedamê. Tê te bîra te an? A a ji ola. Pekî lêre pêş cayê we bû wextê hingî Sedama wan te da we te dît. Erê ola me kopterê wan dîtin topê wan li Mêrgesorê hatin lêre ketin. Topê Sedam e. E peki we çi dikir lêre we neçûn? Xwedê me lêre milet xirt helat kuneka li wêre hanê dibêne kunê xurîka. Belê. Ev milete xirt çût kunê da. Rojê da ne kunê da şevê da bixweyne ew erzaqa gund. Ne ne mamo hingî Saddam canê ew ê aliyê tele hemû mirovê me ne. Mirovê me ne Kurdin. Erê wala. Saddam wan wan tu da. Erê wala. Agir ne hebû bedena we û ne aciz net bû û ne sotin. Kuro kuto imkan e. İmkan. Pê çöğü mirov dijmin birovê mirov. Hadi kuna ola kuna. Erê ola ma kuto. Muhammed heme Müslüman nine. Şükür bu çi destê ne tut. Na ola çi destê me ne na ola hikmeta Tirkalê re bu teyare hat. Teyar Sedam hat yani teyareka Tirka hatê birdî he birdî bir. Hatır ondan. Erê ola me hende zilma dîte zilm. Belê belê. Peki wextê berê xoş bû an nehe? Wallahi nûke bu te rastî bîn berayê rehma berayê millet li rehmê têr dibû. Li rehmê têr dibû berayê. Ama hinûke hindî heme gerdiya qesreke wekî wihanê nebû mesela. Qenaeta me kesa bi çi naye. Belê. Bêjî berê millet li rehmê têr dibû. Têr dibû. Nehe? Na ola hinûke hinûke me kes çi nixsanî nê ne yekî Rûsya ne yekî Birsiya ne yekî we to wî milletî neraziye. Em milletî neraziye. Bê demek ki insan her çi qere bêsîbûn heba jî pê rehmê têr dibû. Edî ku erê Ama nehe? Hinûke me kes minete bi kes nê mesela çi rehm nema.